Êvar baş temaşevanên hêja ji Navenda Kurdî ya Lêkolînan em carek dê bernama ku bi zimanê Kurdî bi hev re ne. Di vê bernama xwe de em ê behsa êrîşa Amerîka û Îsraîlê li dijî Îranê bikin. 28ê Sibatê de êrîşek berfireh li dijî Îranê hat kirin. Di rêz êrîşa yekemîn de Rêberê Bilind yê Şoreşa Îslamî li Îranê Elî Xameneî û hin kesên payebilind yên eskerî û siyasî hatin tasfiyekirin. Ev êrîş hîna berdewam dike. Beriya êrîşê jî diyalog hebû navbera Amerîka ji alîkî û Îran ji aliyekî din. Dihat gotin ku dê ev diyalog bi encam bibe, hin hêvî hebûn lê di dawiya vê diyalogê de yan jî ez bawer im wiha Sibatê sê rêz diyalog çêbûn di encamê de êrîşek ji nifşka de rû da û ev êrîş heya niha berdewam e. Em li vê mijarê rewşa Îranê, êrîşa li dijî Îranê û elaqedariya wê têkiliya wê bi Kurdan re, Rojhilatê Kurdistanê em ê bi hevalê xwe rojnamevan Hisên Cemo re nîqaş bikin. Hisên tu bi xêr hatî. Spas zor spas Doktor Tariq. Hisên te ev êrîş çawa dît? Yani te guman dikir yan jî te digot wê çareseriyek siyasî çêbibe? Xwedê te dît ev bûyerin berî vê êrîşê çi bibe? Me gelek cara behsê kir jî di di wek gotar, di wek bername, di navenda lêkolîna kurdî de. Te dît ew nakokî hebû, ew nakokî heta di navbera dewletên herêmê li ser Îranê. Te dît me carekê got jî dozek li Rojhilata Navîn derket, cara yekemîn e. Ev doz navê doza Îranê wê derkeve. Doza Îranê wek çawa dozek Kurdî heye, dozek Felestînî heye, hinek piştgiriyê wê dikin, hinek dijî wê disekinin. Îro doza Îranê derket. Ev cara yekemîn e doza Îranê derdikeve. Ew cirg û qacarî hatiye li weşandin yanî ew ew sewra distûriyê ew ê şoreşê distûrî ê Îranê de çêbûy 1907 heta saet 1910 de di wan bûyera de bû wilo bû dozek di orta Brêtaniya û orta Rûsa de Îran wê demê yanî lê niha nêzîkbûne îro Dihêle ku Îran bibe ne mijareke nav dewletin yanî dewletin desthilatdarê ê ê herî mezin. Na, bûye mijareke, dozeke di nav dewletên herêmî bi xwe de. Yanî ew Îran wisa lê dinêrîn. Jê re yanî hatî plankirin, rabûn hinek dewlet hene dixwazin ew bimîne ne helwêşê û hinekî dixwazin ew na bira derba Îranê û Îsraîl û Amerîka wextê ku lêkevê bira kuştî bê yanî rejîm rejîm dawiya rejîmê bîne. Hineka nedixwast wisa. Ev nîzîkbûn hîşt cara yekemîn e ev ya dewleteke wek Îranê dewleteke mezin bibe mijar dozek di nav dewleta de. Nav dewletin ne ji Îranê xurtir in. Yanî ne alî leşkerî de ne alî heta aborî de ne alî wek dewlet yanî wek navend di Rojhilata Navîn de. Ev tişt dihêlê ku yanî ev ev yanî mijarê wilo ku dihêlê ev tişt hinekî yanî ev mijara siyasî têkevê di astekê de niha wek wê yanî kêm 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 doz wekê hebû. Niha em tên ser mijara alî mijara Kurda yanî. Kurd çawa ekîd wê yanî pirsa te wê li ser vê hebin yanî ev bes yanî ew pirsa yekemîn yanî me re yanî ana di nav îdara Amerîkî ew ê Trump da yanî me re nikare bi rastî bêje min digot wê bibe û bû yanî ev serokekî yanî hatiye Amerîka me re nikare bêje me re dikare zanibe ka gava wî bê wê çi bê. Yanî şîrove jê re pir pir tê dikar nake. Pir kar nayîne bi Donald Trump re û ferîqê wî re yanî. Te dît mufawedata da bûn, diyalogê da bûn, di guftuguha da bûn û û ev şer çêbû. Ji ber wilo ez dibînim wê hinekî wê dirêj jî û hinekî wê hemû alî bêjin jî. Ji ber di Hizêranê jî di gava êrîş kir Îsraîlê carek di diyalog hebû. Yanî diyalog di li Mesqetê hebû. Û muhlet jî dabûn Îranê û esas wê hevbidîtana êrîşek li dijî Îranê hat kirin û êrîşa 12 roja ya wê çaxê ez bawerim niha hema yanî şêweyê sînaryoyê dikare bêje heman tişt e. Yanî dîsa diyalog hebû û di hundirê diyalogê de êrîşek berfireh hat çêkirin. Dibêje hin dibêjin Îsraîlê bandor li Amerîka kirî ku ew tevî vê êrîşê bibe. Yanî Amerîka nedixwest êrîşek vî şêweyî be, dixwest di warê siyasî û diplomasî de encam were derxistin yanî hevkirinek çê bibe. Trump ji xwe çar xwestek nîşan dabûn. Bernama nuklerî û rokêtên Îranê û ew milîsên girêdayî Îranê yê li dijî Îsraîlê tev digerin û ez bawer im hêza deryayî jî ku nikare bi tehdîdê ser ew sêgoşeya Hurmuzê bike. Vî şêweyî yanî xwestekên Amerîkayê hebûn. Lê gotin Îsraîlê agahî stendin ku Elî Xamineyî û Serkêşiyên siyasî û eskerî 28ê Sibatê de yanî civiyanê û derfetek bû yanî ji xwe dîtin êrîş kirin. Xwendina te beriya em derbasî doseya Kurdî bibin. Yanî ana hîn ji xwe şer berdewam e. Em nizanin wê çawa bi dawî bibe. Lê xwendina te ji vê êrîşa 28ê Sibatê Vê dijwariyê yanî çi mebest e? Rejîm birûxe, perçe bibe yan jî neçarî îstislamê bibe, imze bi kok Japonya û Almanya herba duyemîn. Te dizanî ev di vê yanî vê mijarê de mijarê stratejî, bi serê stratejî yanî em dixwînin, em dişopînin, dinêrin ev rayedarên Amerîkî Ka dixwazin yanî Îran berve çi derê ye di nêrîna wan de? Çi planê wan ji Îranê re heye? Ew dixwazin Îranê biguhêrin yan dixwazin rejîmê biguhêrin? Ev tiştek gelekî girîng e. Yanî di va her di tişta di navbera di orta dixwazin guhertinê Îranê dixwazin e yan guhertinê rejîmê dixwazin e. Û ew jî xuya ye yanî ev rêkeftinek di orta Îsraîl û Amerîka de di ser vê nuqteyê bi xwe tune. Yanî Îsraîl dixwaze Îranê biguhere. Lê Amerîka ne xuya ye ku dixwaze Îranê biguhere ya dixwaze rejîmê biguhere. Yani te dît carekê me dît jî Trump got îro bû ez dibêjim. Îro bû wextê gotî ez dixwazim wek Venezuela ez jî beşdar bim ka em Em wilo rêvebertiyeke nû ji Îranê re ava bikin, divê ez tê de beşdar bim, nêrînê min tê de hebe. Nêrîna min di hundir Îranê de hebe, wek mijara Venezuela kir. Wînê. Wek mijara Venezuela bike, yanî niha di ev mijar me re dikarê bêje Ew Donald Trump li cem ewê sekiniye, li cem guhartinê rejîmê ji xwe re kirî hedef. Ê Îsraîl guhartinê Îranê bi xwe ye. Yani ji ber wilo ana meselen kesin em ê werin mijarê Kurda yanî kesin wek Kurda ew jî ji wan re nexuya ye yanî nexuya ye Amerîka bi xwe çi dixwaze ka Îsraîl çi dixwaze. Her du wek hev dixwazin erê dixwestin Xamîneyî bikujin kuştin. Tamam. Yani xwestin here sewrî bişkînin û tê de di vî şerî de berdewam in. Lê wekî din plan çi ye? Yani planê mezin çi ye? Piştî wê çi ye? Yani em zanin hatin wana hatin Sûriye di bin navekê de hatin. Amerîkî. Di bin navê şerê dijî terorê. Û ne hemû teror, terorê DAIŞ'ê tenê. Wextê hatin Sûriyê. Di bin vî navî de hinek siyaset meşandin û Kurda hinek têkîlî çêkir. Di bin vê stratejiyê han de ew stratejiya gelekî nizm e. Wek em dizanin yanî ew tefwîdê ji Kongres birinî tefwîdê Amerîkî heye yanî tine fîşekekê bavêjin gene dijî DAIŞ be. Gene dijî terorê DAIŞ be yanî. Ya tiştên pê ve girêdayî be yanî. Hanan hanî Amerîka vir yani ketiye şerekî de tiştekî pir xeter e yani yani tu carî wisa nebûye. No şerek di isbu'a de were plankirin û dîtin wilo civiyan ciyekî ka em vê fersendê bera nerê wek te got yani tê de bera em wan xwe bera şer dest pê be yani. Wek xuya ye Hezretî gelek jê re nebûye. Yani ana bala xwe bide îro Wall Street Journal de wê raporek hebû dibê du îne du hefteye din yani du hefteye din. Ev ev şer berdewam bê û ev deriyê Hurmuz hatibê girtin, werê girtin, petrolê bê 100 dolar. Tamam? Wextê bibê 100 dolarî ana Amerîkî li wê de dibê 8000 mîl dûrî me ne. Dûrî vê şerê ne. Lê benzîna seyarê wî biha bûye. Ew ferq pê hesiya ye. Ev 10 roj, 15 rojê 10 roj kemî înê çûyî de bihabûna vê petrolê li bandora xwe li Amerîkê li wir dilîzê. Divê eger bibe 100 bala xwe bide hesabatê ku tesîrê Trump bike çawa ye ji ber wilo Îran çiqa vê şerê dirêj bike çiqa mumkin e xwe jê xelas ke. Yanî bi rih xwe jê xelas ke. Rih tê de hebe wê. Yani şer dirêj bike û şer belav bike. Eywa. Dirêj bike û bel na û çi belav bike? Ew zanê yanî Îranî zanin çi dikine jî bi rastî. Yani çawa niha dibên têkiliyê wan bi Siûdiyê re baş e, bi Qeteriyê re baş e. Ya û Qeterî alîkarî wan dikin, piştgiriyê wan dikirin yani. Çima lêxe? Çima armanca Îranê nihanî ne hevalta, ne hevala çarçek. Îranê heval derbas kir. Xelas. Ji wan re got saeta we xweş heye û biborînin. Lêborîna xwe jî xwestiye yanî. Naxwaze hevala çêkê niha. Ne dema hevala ye. Niha dema ku xwe biparêzê. Ciyana rejîmê were parastin. Wê çawa were parastin? Ge giraniyekê bide li ser aboriyê dinyayê tev. Ne li ser dewletekê. Bala xwe bide ne li ser Îsraîlê. Ana ez dibînim di hejmaran de belkî 200 sarûx, 200 mûşek avêtiye Îsraîlê ye û 600 avêtiye dewletê Kendavê, dewletê Xelîc. 600. Bêtir çiqa yani ana ev ne wek şerê cara çûyî ye. Ev şer yani wilo ez te re bêjim yani belkî Amerîkî bi xwe jî pê man ecêmayî hinekî ser tiştna. Xwe jê re hazir kirine ji ber ku dem hindik e jî yani. Yani şera havînê çêbûyî orta niha de çi heft meh heyve ne. Haziretiyekî û planek din Îran planeke din tu planekî navendî alî lêxistina moşeka û drona û hemû rengê sîlaha nenavendî tê de. Yani rêberê wan komîtanê wan hat kuştin yek din heye biryarê bide ne wek Sûriye. Te dît Sûriye bû qurbaniyê. Rejîma Sûriyê çima ket diktor? Rejîma Sûriyê ji ber ku sîstema navendî di artîşa Sûriyê de. Nizanin çi bikin. Go ji me re emir nehatiye wala ferman nehatiye em şer bikin. Cî xwe de man, eskerê xwe de man. Tune Îranê eks kiriye anan hanî. Çiqa hinek werin kuştin bir yek heye wê biryarê bide vê dronê û vê mûşekê bavêje yan navêje. Yani ji ber wilo jî nasekine. Ev qiyada wan pirî hate kuştin. Lê wê sîstema xwe yê leşkerî xuyaya guhartiye. Ana çiqa barê bide li ser aboriya dinyayê, ser aboriya alemê, çiqa mumkin e êdî bandora xwe li ser Trump lîze. Yani hilbijartina ê nêvî ê Trump alî ê kongres da di mehê 10 de ye, mehê 11 de ye. Îro yani îro hinek dibêjin mumkin e ev şer heta wê wextê derbas be. Heta wê demê hîn ev şer hebe ya giraniya şer li ser aboriya Amerîka bilîzê heta wê demê. Ev tişt ji wana re ev girîng e ji wan re. Ka wextê depoyê benzînê xwe Amerîkî dadigire ka çiqa pere zêde daye û kê bibîsê ji bo çi ev pera zêde dide. Yani ev çi ji bo 10 dolarê zêde dide her depoyê benzînê xwe dagire. Ana İran dixwest yani deriyê Hurmuzê bigire. Yani girt. Deriyê Hurmuzê hate girtin. Deriyê Hurmuzê girtin. Lê hêza wê deryayî ji holê hatiye rakirin yani hêza İranê deryayî ema dikare bêj nemaye. Yani gemiyên wê şer Erê doktor zanî ev çûk. Zanî ev biryar çawa tê standin. Wextê tu ne yani ê deriyê Hurmuzê werê girtin ne hewcî nake tu wilo gemiya bişînî, gemiyê şer bişînî û leşkerê te lê hebin yanî. Tu mucerred hema hawan cem te hebe yanî. Hema tu bavê jî li ber pêşiya ew gemiyê mezinî tênî. Tamam ya naqila ê petrolê û ê niftê te hema bavêjî kî ev ji tiştekê jêr dibêjin elawt el mexatir ev temîn temînê gemiya temînê gemiya pir bilind bûye yani nihanî ez bar ji înekê heta niha 150 sedî bilind bûye yani her gemiyek diçû temîna wê 50,000 bû 50,000 dolar bû Niha bûye 150,000 dolar. Ev em behsa temînê çûne tenê dikin. Ne nehatin çûne tenê. Ev ev dihêlê gemî neyên vir. Yani çima? Ew petrolê rakirî. Ma wê çiqasî werê firotin gihaqa temîn ser biha bû. Divê serekî bihatir werê firotin. Zanî? Erê. Ê baş e pirsek hewa Husên. Niha Amerîka vî pîlanî dizane ji ber vê kê êrîşî yanî depoyê rokêta û ê dronan dike dixwaze ê Îran bê bandor bike ku Îran nikaribe êrîşên rokêtan û dronan yanî bajo ser welatên Kendavê û Îsraîlê û Tirkiyê jî yanî derbak xwaribû. Yanî Emrîkî dixwazin vê derfetê ji destê Îranê derxin. Ji xwe hêza deryayî jî têk birin. Yanî gemiyek wan nêzîkî Srî Lankayê mehkir 80 zan 80 heya sedî eskerên wan ser gemiyê hatin kuştin. Nêrîna te de yanî kî yê bi ser bikeve? Îran wê karibe kaosekê dirust bike, aboriya navnetewî bixe krîzek mezin de û xwe ji vî şerî xelas ke yan jî wê Emrîka û Îsraîl bi leztir bin Îranê têk bibin van derfetên tevliheviyê ji destê wê derbixin. Xwedê yanî vir yanî hîn zû ye meriv bêje yanî kî mumkin e serkevê zû ye. Yanî taybet zanî Trump yanî me re nikare bêje gavê wî ê werê wê çi bê. Yanî wextê çû ew ê Serokê Koriya Şemeliyê dît yanî pêra pêra yanî peymanek çêkir. Lê tiştî me re dixwaze tiştî me re zanibe yanî ji ber ku em em Kurd ev bû çend sal em di nav di nav siyaseta Amerîkiyê de ne em hinek em hinek ew ê wan jî zanin yanî çawa hereket dikin çawa dezgehê wan hereket dikin ew ê siyasetê di wan siyasetê dikin. Ge İsrail tenê şer bike belkî Îranê wê têk biçe. Ge İsrail tenê be. Yani dikare welew ne bi hêzê Amerîkî ye yani B-52 li cem tune ye ev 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 gemiyê şerê mezin Gerald Ford û Abraham Lincoln cem tune ye. Lê İsrail ge tenê şer bike û şerekî dirêj şerekî dirêj bi Îranê bike wê İsrail serkeve. Ez dibêm yani Alî tayebûna teknolojî û eskerî di nav vera wan de na yanî bes wê şerekî dirêj be. Lê yanî bes yanî bi Amerîka re bi hev re ketine vî şerî yanî wextê bi hev re ketine şer re lê berdêlê wê heye. Yanî berdêlê wê mumkin e yanî Timî yanî Binyamîn Netanyahu ji vê tiştî tirsê yanî rojek were Trump bilo rabe û bêje ev şer ez dixwazim bisekine. Yanî bibê armanc jê re ano şer rawestê ne serkeftinekê jê bînê rawestê. Wek çawa helwesta Amerîkî nihanî li Ukraynayê çawa bûye? Hema dixwazin şer bisekine. Ma we dest pê kir yanî te nas kir. Yanî we dest pê kir we hîç taqas dirêj bê. Amerîkî hîç taqas dirêj bê. Yanî çawa timî piştgiriya yanî ev deriyê piştgiriya Ukrayna wan Ewropiya ve hîçtin ev şer haqas dirêj bê. Ne yanî tu garantî tune Trump rojekê piştî înekê nebêjê wela me armanca xwe pêk anî divê em şer bisekine. Ê baş ihtimal ihtimala ku ihtimala ku ku Trump hêzên bejayî bişîne û behsa wê yekê jî dike dibê belkî em hêzên bejayî bişînin em li rejîmê rûxînin. Wê qet yanî tevî ez dibêjim me re nikare bê zanibê ev gava bê ê vî camêrî çi ye lê Trump yanî lê qet wê nikare bê bişîne şandina yani şandina van van kesana bi vê rengî han Îranê de xetara yani xetara wê pir bilind e. Xetara wê pir bilind e li alî Trump. Yani hema dîl werin girtin, di do dîl werin girtin. Zanî dîl werin girtin zanî wê Îranî çi bikin? Wê Îranî ji qazî wilo wê evê heres sewrî muherre wê cilî sivîl xwe bikin. Wê wilo bi sola, bi qundera, yani wê bi wan îhane bikin. Ji bo çi? Ji bo bes bigihîne Amerîkî ya. Yanî bes bigihîne Amerîkî ji bo Trump îhrac be. Yanî ji bo Trump têkeve dibin ewekê wê wilo sînaryoyekê temsîliyekê jê re bibînin. Yanî wê xetereke pir mezin be li ser Trump. Ev yek yê din yanî alî berî leşkera bişînê ev mesaheta henî mezinê Îranê ê mekaka yanî çi armanc be wê? Kê rejîmê bixîne? Rejîm wisa nakeve. Yanî Saddam Husên wextê ketî ez bar dikim 250 hezar şandibûn ne wana. Û Brîtaniya û Fransiya wê din jî 150 şandibûn giş giştibû 400 hezar. 400 hezar heta Hin li Amerîka behsa 50 hezar esker dikin. Çiqa? 50 hezar. Ê niha li dijî Îranê yanî. Erê. Ê mexayê 50 hezar wê çi wê çi bikin yanî bo şehr Wê wê çi xwe li yê serê xwe bikin. Hey yanî yanî ke bo şehr bigirin yanî. Yanî Erê ev Husên em em îcî em derbasî mesela me Kurda bibin. Yanî belkî niha ana ev şîroveyên te hin hin Kurdan wilo bêhêvî dikin. Digotin îhtîmal yanî rejîm bikeve û her gelek ji gelên Îranê karibe statuya xwe biparêze, em bêjin welatê xwe, herêma xwe ava bike, nav wan di Rojhilatê Kurdistanê jî karibe ya federaliyê yan jî xweseriyê bistîne. An vî şêweyî îhtîmal wek te got Trump sibê rabe bê me şer sekinand û Îran heme xwesekê me pêk anî nukler na cara din jî got tê bîra te cara din jî cara din jî wisa kir. Me cara din me nedixwest berdewam bikin. Yani. Erê go me go me bê bê ew teyarên bê di do go me li wan xist me mehf kir Natanz û Arak û nizanim kur neman tam çû. Ji îhtîmal sibê jî wilo bike. Baş e ana mesela me Kurda wê wê çawa be. Yanî go Trump telefon kirî nizanim çi xwe rast ne rast e. Go Trump ji Kurda xwestiye hêzên bejayî bişînin Rojhilatê Kurdistanê. Hineka gotin Trump li gelek nuqteyên eskerî yên artêşa Îranê li Rojhilatê Kurdistanê xistiye yanî amadekariyek ava kiriye ku hêzên Kurd pêş bi biçin û heremên Rojhilat kontrol bikin. Wê nêrîna te yanî çarenûsa Rojhilatê Kurdistanê çi bidbî şerî de? Trump yani Trump ew ferîqê wî derdora wî yani rastî yani destpêkê silav û rêz ji ji rêberin û şervanên Rojhilat re Rojhilatê Kurdistanê re û piştgirê wan î Kurdistanî. Yani çi partiyên Kurdî bin, çi yani zanî yani Barazanî ketiye di nîvê vê meselê de jî yani di her du aliya re, aliyê Amerîkiyê re jî û aliyê ewê re jî aliyê Îraniyê. Te dî gefê Îranî no wê Hewlêrê bişewtînin. Yani Hewlêr wê bişewtînin. Abbas Araq jî bi xwe jî ji Barzanî wan re gotibû. Yani ev ev hevpeymaniye di orta partiyên Kurda ê li wê de derketinî ev gil yani pir nêzîk çêbû û bi lez çêbû û cî xwe de çêbû ji ber ku wilo hin biryar neyên standin tenê tenê biryar neyên standin. Yani çawa anê îro du partî ne bi hev re bin Lê di vê wextê hane de, di vê wextê de çênabe yek partî biryarekê bistîne bandora xwe li ser çarenûsê gelekî bilêzê. Gelê Kurd. Lîskê lîskê li Îranê mezin e. Yanî siyasetê li Îranê divê pir mezin e û şerê li Îranê divê şerekî pir mezin e. Hinek hinek dibînin wilo vîdyohat me vîdyohata dibînin nova B52 ew meqerê yanî dezgehê Heres Sewrî Heres Sewrî hilweşandiye demirandiye wek wilo dihisin wilo li hember şaşê dihisin û niwa rejîma Îranê dikevê ya wê bikevê. Kam plana deynin? Rast e divê plan hebin. Vê planê. Bes rejîm bi vê rengî nakeve. Yani rejîma Îranê, rejîma Îranê ne rejîma Esed e. Yani ne tiştek, yani divê em vê baş zanibin rastî. Yani Îran tiştekî dînî li cem wan heye. Dihêlê ev piraniyê kesê ku wî diparêzin, ku beşdarî parastina vê rejîmê dikin, tiştekî dînî heye, yanî ne ji bo qezencbûnê. Însanî ku xwe bidê xesarê dibe yek ji rejîmê. Yanî çawa bûye mesela? Mesela ne rejîmeke menfeî ye. Ne eno te xwe tevlê kir tu tişta qezenc dikî. Tu tevlê bibî tu xesara didî. Yanî tu zanî ew sîstem çawa ye? Eksî ê rejîma Sûriyê ye. Yanî mebdaa wê mebdaa yani hanî ku kî piştgiriya vê rejîmê bike ê Îranê cuda ye ji ê Esed cuda ye ji ê heta Saddam jî. Saddam hinekî îslamî derdora wî kom dibûn hinek yani îslamî sunnî ye bûn yanî. Heta Tanzîm el Qaîdê jî vê terîra piştgiriya wî kir. Ê rejîma Îranê tiştekî tiştekî eqaîdî di wan de cem wan heye. Hîna mayî hîna mayî heval Hisên ev yekî. Ber ku em di ragihandinê de dibînin tê gotin ku rêjeya ne ne oldariyê li Îranê li pêş ê û xelk dixwaze ji vê rejîma teokrat xelas be û gelê Îranê serê 90 neb rejîm re yê. Yani hîn hîn artêş heye ku xwe fidayî vê rejîmê Yani destpêkê Doktor yani ji bo bes yani carna wilo yani ne bes Kurdê me yani umumen xelk yani carna wilo nav hev dixin helwesta minî kesayetî û helwest û nêrîn yani şîrove min çi ye? Ez jî pê re me ku van kesa serkevin ez hêvî dikim serkevin ne ne yekî wek Rida Behlewî werê Zanî însanekî sekran e, însanekî wilo ne siyaset kiriye yanî roja xwe qedandiye wilo bi muntecaata de qedandiye. Lê biborînin. Lê îro ev tiştî ku li Îranê de ew çêdibe spas. Ev tiştana Mesela kav. Kerem kere. Eh. El el yani الوشاندنê احتمالات الوشاندنê rejîmê me got yani ew bin tesîrê ev sureta û ev vîdeohata me roj xwe binêrê ino wa rejîmê bikevê keze rejîmê Îranî xurt e. Hîna xurt e. Merhelak heye yani zanî ew qinaxê hîn neketî hindir de diktor. Hîna nehatiye. Şerî sivîl, şerê navxweyî. Hîn ev yani hîna hîna pêşiyê me ye. Yani şerê navxweyî de wî kî serkeve? Ana ê ku silah destê wan de henî çek çekê şerê navxweyî heye. Çekê wan bi xwe hene. Ne ne moşek in û ne rokêt in û ne û ne dron in. Şerê ê navxweyî wê rejîma Îranê serkeve. Bes wê şereke çiqa çiqa bi xwîn be. Yani çiqa dê dê ew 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 çalakî berî di heyva çêbûnî Yani yani teqez dikin hinek çavkanî no 15 hezar hatî kuştin. 15 hezar tê de hatî kuştin. Ew ji yek alî bû. Yani zanî ev kî ji yek alî bû. Xwepêşandanê 28 mayekê. Belê. Eh. Ya hema nêzîkî nêzîkî deh heyva bû ya kêmtir jî yani. Yani di dinêrî rejîma Îranê mera ku kêş xwe re wilo şîrove bike. Yani bizanî rêberê Kurda baş zanin vê tiştê. Rejîma Îranê nas dikin û zanin ne nêzîkî ku bikevê. Nêzîkî ku xesare ye, nêzîkî ku ku têk biçê, lê nêzîkî ku hilweşê. Yani ez çawa çima vê tiştê dibêjim diktor? Yani Kurdê me dixwazin siyasetekê ava bikin niha ser siyasetê ku rejîmê hilweşê. Tayib ku rejîm hilneweşê. Em çi siyasetê dikin ku rejîmê Îranê nehete hilweşandin? Ma. Tu siyaset heye? Niha niha Kurd tu siyasetê vê siyasetê nakine. Siyasetê ku rejîmê Îranê bimînê nakine. Zanî? Ne di bala wan de ye. Ez ne behsa partiyê Kurda dikim ev ku kar dikine hemû aliya. Ez behsa hişmendiyê Kurda yani hişmendiyê Kurda ala di dinêrê ecêb e. Millet yani ana belkî hinek rexna li mû te jî bikim dê çima nabêjin wê rejîmê bikeve û Rojhilatê Kurdistanê belkî rexne bikin em jî mine mesele Erê baş heval Hisên tê tê helwesta partiyên rojhilatî çawa dixwînê û helwesta başûrê Kurdistanê jî ber ku başûr ji rastî êrîşa Îranê jî tê û rastî êrîşa milîsên Iraqî jî ha. Helwesta fermî yani te behsa aqilmendiyê kir. Yani helwesta mutewazin. Ne rejîma Îranê diparêze û ne jî Amerîka û Îsraîl û êrîşa wan diparêze. Kurdan diparêze û her di îhtîmala jî tîne ber hev yanî mayîna rejîmê û nemayîna rejîmê. Te helwesta fermî ya giştî ya partiyên Kurd çawa dixwîne? Rastî doktor yanî tiştek heye mijarek heye em nikarin jê birevin. Ew girêdayî bi Rojava ve. Ew mijar jî ew yanî ezmûneya ê ku Rojava çêbûyî yanî tecrüba Qesed tevahî alî siyasî de alî leşkerî de alî têkiliyê de têkiliyê navdewletî de aliyê têkiliyê hindirî de. Ev Ev ezmûne dihêlê me dihefîne li hember ku em şaştiya derveyî Rojava bikin. Kurd şaştiya derveyî Rojava bikin. Ne mana wê cîkê hinek astengî çêbûn, xesaret çêbûn. Ino em bêjin ka em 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 herin cîkê de em herin şaştiye bikin çi? Em em wilo bê siyaset bêjin em çi dixwazin e. Bê siyaset. Em çi dixwazin? Hala Kurdistanê dixwazin. Kurdistanek serbixwe dixwazin. Taw rejîma Îranê giş naxwazin. Yani, yani girêdanê bi Îranê ve naxwazin. Ev yani tevlî ez yani ne ne bi vî rengî belkî tê gotin yani ev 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 nêrîn pêş dikeve. Ez naxwazim siyasetê de pêş bikeve. Yani milo mera aciz ji xwe re bêjê ma ez jî dixwazim Ez jî em giş dixwazin Kurdistan hebe yanî. Kurdistanek tenê hebe û dewletek tenê hebe. Yanî çawa me re naxwaze Kurdistanek çêbibe. Ana ne ji herêma Kurdistanê bûya. Kesekî ez yek wek min kes min qebûl nake bê bi hewî min qebûl nakin. Yanî ana herêmek heye ez dikarim bê hewî derbasî bim. Bê ku ewraq ji min hebin malbata min giş derbasî Başûrê Kurdistanê bû. Ez ê çawa ez ê çawa ya nexwazim keyanekê bi vî rengî çêbê serbixwe yeke Kurdistanî çêbê deriyê xwe ji me re veke rojekê ji rojê heta ku deriyê xwe jî veneke. Ne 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 şert e ez tiştekî jê qezenc bikim yanî qesda min kes ne li dijî çênabê kes dijî serxwebûna Kurdistanê bê, herêmeke Kurdistanî serbixwe jî derkeve. Ev ne kes dijî wê ye. Lê hinek proje hene. Siyasetmedarê me jî hinek yekcarna şaştiya dikin yanî. Siyasetmedarê Kurd ez dibêjim yanî. Tu bêjî tu Kurdistaneke serbixwe naxwazî, ew tu çênabê di nêrîna te de çênabê, çênabê tu bêjî tu naxwazî. Yani nabê bêjî ez naxwazim. Bêjî ez nikarim. Ha ez yani ez ez çawa heta di rojhilat de yani. Yani rojhilat ez nabînim imkanî heye ku Kurdistanek rava be. Lê ez nabêjim ez naxwazim. Ez dixwazim. Ji ber vê yani tiştî em kên hanî bêjnî doktor. Yani ez û te em kên ha tiştî bêjnî yani ev tişt Piştî ku em bêjin yanî ez Kurdistanê dixwazim, tu jî Kurdistanê dixwazî, Kurdistaneke serbixwe jî dixwazî, wilo eyn ala wê hebe û sefaretê wê jî derve hebe. Bi vê rengê han. Ev Ev mafê netewa Kurd e yanî mafê netewa ew maf maf e. Ev ev maf e. Zina Rojhilata Navîn e. بالضبط yani zanî zanî ez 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 rastî jî bêjim yanî ev tişt hinekî başûr pêş xist. Başûr pêş xist çawa no tu bêjî tu bêjî ez dewletê dixwazim tu bêjî ez hikûmetê te naxwazim. Çawa te dît piştî 2003 ya çend cara yani Birêz Mesûd Barzanî li ser ragihandina Erebî derket. Wextê jê dipirsîn gotin tu nikare te got erê ez dewletê Kurdistanî dixwazim. Heqê her hemû Kurdekî dewletê wî hebe. Wilo Ev piştî em di Sûriyê de yanî Rojava Sûriyê de em sala 57 de wilo em em deriya digerin çawa bêjin em Kurdistan naxwazin. Wextê me me didît wilo derketî li ser ragihandinê vî tiştî dibêje yanî hinek quwet jî da da gel ji bo armancê xwe armancê wan were gotin yanî bi rastî. Niha me em werin mijara ê Rojhilat. Niha Em em yani behsa riyadiyat bikin doktor. Kam behsa riyadiyat bikin ji bo em bêjin em çawa helwesta Partiyê Rojhilat heta kîjan astê gel diparêze ya berjewentiya gelê Kurd berçav dibe. Niha Amerîkî. Ji wan re hinek agahî hatine yanî heta Amerîkî agahî xwe jî êdî ne wek berê distînin yanî. Wilo li ser dîrasate ve dîrasate wilo hema yekî ji xwe re gotinek ber goyê wî Trump gotiye ni Kurd hene wala. Got kam Kurda binêrin ka kî wan e kî mezinê wan e wala gotin Berzanî mezin e. Ê kam telefona wan kir. Ka reqemê ji min re telefona Berzanî kir. Tamam. Kî din heye we gotin wala ew ê heye. Bafil Talibanî jî heye. Got kam yekî jê re bêje filan kes jî wê telefon ke yanî. Zanî nas nake jî esasen. Yanî navarokê Kurdan nas nake di hindir de wê bipirsê kî ew telefon ez ber dikim heta bi yanî peywendiyê wî bi Kek Mistefa Hecrî re jî hebû. Yanî di van yanî xwestekê Trump di va tişta de çibû. Gor me hinek tiştin bîstin di riya ragihandinê Amerîkî de hinekî bi riya awayên din re yanî. Ji wan xwestibû em dixwazin artîşeke çêkin. Artîşeke Kurdî çêkin yanî ana wek eflama zanî wek filmeke wilo hebê mena ji xwe re İskender el-Meqdonî dinêrê û Darius wa şerana wilo yek cîkî ye û êdin dûra cêşek hat wilo li ser li ser pesarekî re xuya kir Va cêşek heye aba wê bêje. Yanî ji Kurda tiştekî wisa dixwaze ye di rojê sê ço roja û çar roja û 10 roja de yanî hêzeke Kurdî hebe. Ana rastî ev xwestek berî salekê bûya, berî du sala bûya. Di planê Amerîkî ya da bûya wê bersiv bataya. Lê ana rojevekê de Kurd hêzekê û êrîşa Îranê bikin tiştê Amerîkî dixwazin ku Kermanşahê rizgar bikin. Yanî werê gotin li ser ragihandinê çi alê Kurd radikin bila rakin, çi dikin bila bikin lê bila werin Kermanşahê ji ber ku merkezê sewarî xwe ye Kermanşah ê etlaqa yanî. Dixwazin ew bajar îlan bi rizgarkirinê wê be. Di ala Kurdistanê bilind bikin, çi dixwazin bilind bikin û bêjin rizgar bû. Û wê ragihandinê Amerîkî ser vê yanî siyaseta Amerîkî wê ser vê ser vê ava bike. Ava bike eno hinek ji Amerîkîya re. Ev nameyê Trump ji Amerîkîya re, ji bo Amerîka re, ne ji bo me ye. Ji bo bêje va ez tiştna dikim e. Ji bo bêjê me tiştên qezenc kirin ne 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 wilo bê armanc em çûne. Ev va hinek herêm wê mezin bike jî. Wê xerîta Kermanşahê jî mezin bike. Fereh bike. Wê bêje ev gişt destê Îranê derket. Wê dû re Bilûşê jî têxê nav de bê ku tiştek were diyarkirin jî yanî. Wê Bilûşistan jî têxê nav de ev jî ji wan derket, ev ji wan derket. Wê bêje derkeve wê bêje wela sih sedî ji Îranê di di destê me de. Wê were sibe û bilo ji bo vê gotinê bêje yanî. Tiştê jî hatî pirsîn ji ji Trump û ji wana planê we ji Kurda re heye? Tu stratejiya we heye ji Kurda re? Tişt bilo. Erê? Nêrîna te nêrîna te ti ti stratejiya wan planê wan tune ku rejîm bête roxandin te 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 diyar kir te got nêrîna wan İsraîliya ne yek e. Yani İsraîlî dixwazin bi rastî rejîm rabe û Îran perçe jî bibe. Yani dizanîn ne bes meselê xistina rejîmê ya guhertina rejîmê de ne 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 wek hevkar dikin. Alî li erdê de jî yanî. Yanî em zanin hinekî ê xwestin têkiliyê bi Kurdan re bikin destpêkê Îsraîlî bû. Yanî hay Amerî tevlî ku tevlî yanî tevlî hîna ku Rojava bûn Amerîkî ku Rojava bûn CENTCOM. Yanî gor agahiyê min behsa vî tiştî bû jî yanî ser behsa behsa Rojhilat bû. Yani Rojhilat pak girêdanek heye di orda rêkeftina ku Rojava çêbûyî orta Rojava û ev terorê li Şamê kontrol kirine yanî yani ev rêkeftin ser tiştekî bingehekî Rojhilatî jî çêbûye di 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 cem Amerîkî ya yanî ew ê wan hinek rayedar ji wana hazir kirine ji vî şerê han re Helwestê helwestê Kurdê Rojhilat nihanî garantiyê we çi ye? Yanî berî sala 1998 em zanin qanûnek derket Kongresê Amerîkî de heta 2000 ez dibar dikim dirêj kir bû qanûn tiştekî wisa bû qanûna rizgarkirinê Iraqê. Ev qanûn di Kongresê de derket. Wextê hilweşandina rejîma Be'es kete planê, ev qanûn heye, bingeheke wê heye. Yanî bingehê wê heye ku çawa gelê Iraqê, tevgerê siyasî yê Iraqê hereket bikin, zanin garantiyeke wan heye. Tu dît wê çaxê yanî Ehmed Celebî ev qanûn ser kar kir û Celal Talebanî bû yanî rehmetî bêtir. Ev qanûn bû bingeh ji têkiliya Kurda û Amerîkiyê re. Ana Kurda tiştî xwestî ino qanûneke wisa ji Îranê re derkeve. Yanî talema wana ji yanî Amerîkiya gotibû ma hûn ana ev tişt hazretî jê re gereke û keza ez tiştî ku giya min hatî gotin ji wan kesî Amerîkî û Îsraîlî ku pirsîn ji Kurda pirsî bûn û Kurda ji wan re gotibû em vî qanûnekê tiştekî wisa dixwazin bingehek hebe di orta têkiliyê de û elaqata de û ji bo Kurd bibin beşek ji pêşerojê Îranê nebin alav ne edat in yanî ala ne alaveke tenê ne. Wana gotibûn wext tune bû û keza alî Kurda ji wan re çi gotibûn? Alî Kurda ji wan re gotibûn yanî wext heye hûn 24 saeta de şer dest pê bikin. Hûn diyarî şer bikin û wext tune bê wê ku tiştî vê şerê we piştgirî bike. Yanî talî talî re Yani heta Trump zexteke pir mezin li ser Kurda kir. Lê bi ti encam negirt. Bi rastî. Kurd nikarin derbasî Kurd mumkin e derbasî şerekî bin şerê wan be. Yani şerê wan wextê xwe biparêzin. Yani çawa ji te re bêjim. Ew rêkeftina di orta Rojava û orta Amerîka de li dijî terorê. Kurda xwe diparast. Yani bira em xwe nexapînin. Nihanî gerek aciz e, wiro ji xwe re aciz e, ji gotinê biratiya gelan aciz e û keze werê yanî werê tiştna şaş belav bike. Ew şerê terorê gîş em giyan dê heta Dêrezorê Kurda xwe diparast. Wa em dibînin îro ku bê vê rêkeftinê bê ji Dêrezorê û ji Reqayê çi mumkin e derkeve yanî ne no hinek Kurd hinek Kurd hereket kirin ev mijarek din e yanî ala kulin yanî hinek Kurd hereket kirin avê ana ku derin pêşengeha Şamê me Şamê wan difikirin ino no no ge Kurd cî xwe bimînin kes nayê wan Dijmin nayê wan. Cî xwe bimîne kes nayê te. Gundê xwe kurdî bimîne kes nayê te. Ka ka dîroka kurdî ka çi xwendiye? Yani çi ji dîroka kurdî xwendine ev kesê ku fikra wan bê tu mala xwe bimînî kes nayê te. Mal ev 100 sal e em derin mala xelkê yanî. Kurd. Ev tişt ana Rojhilat de yanî Rojhilat de ke derkevin gelo xwe diparêzine ya plana Amerîkî diparêzin. Niha niha vê demê de ez dibêjim yanî. Kurd niha ne dibin êrîşê rojane de ne yanî ne dibin êrîşeke taybet de ne. Tevahî dewletê Îranê şerekê de ye. Tamam. Nêzîkê civakê nabe ye. Yani ne heres sewrî ne kes lê nêzîkê civakê di rojane wî de na nabinin hanî. Tamam. Lê ew ne manê wê ku Kurda xwestekê xwe bilind kirin wê ev kesana ev alavên rejîmê wê Kurda bihêlin yanî. Na wê nehêlin. Lê dîsan vedigerin ser meselê berjewendiyê Kurda. Yani Kurd niha divê şer bike. Ne divê dakeve bajara qada û bajara ehlan şer bike û ala xwe bilind bike. Ev dem yani her kesî ku bû bi Amerîkiya re her kesî ku Amerîkiya Trump jê re çepka xist. Lê bê plan. Û em dersa Rojava li pêşiya me ye. Tevlî ku rêkeftinek hebû, tevlî ku bingehekê qanûnî jî hebû, bingehê qanûnî jî hebû, ew şerê dijî terorê gelekî nizm e. Yanî Kurd Îranê naxwazin têkevin di têkiliyekê de, di operasyoneke haqas mezin de li ser bingeheke siyasî nizm, wek şerê terorê. Şerê dijî terorê çima nizm e doktor? Bes ez pê Yani zanî şerê dijî terorê tiştekî Kurda têtine nabêjî xêr hûn Kurd in. Dibêjî em kê herin şerê terorê bikin. Nabêjî tu Kurd î. Yanî ev di qanûnê Emerîkî de, ev tefwîdê Emerîkî ji Kongrês derketî, tiştek tê û tune Kurd in. Yanî tê de hene şerê dijî terorê. Me kes tune bi wê demê şerê dijî terorê bike xêrî me. Yanî em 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 ketin em ser vê qanûnî siwar bûn. Kurd. Noma êrîş li dijî Şingalê bû, êrîş li dijî Kobanê bû. DAIŞ yanî êrîşek giştî li dijî Kurdan û Kurdistanê elan kir. Ji ber vê yekê Kurd ketin pozisyona xweparastinê. Çi li Başûr çi li Rojava Emerîkî bêdawiyê hatin. Dibêjim mesela destpêkê de Emerîka alî Kurda kir lê vê dema dawî gava bû mesela diyalogê bi Şamê re. Ne dijî Kurd qels kirin yanî. Ne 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 qels kirin. Amerîkiya piştgiriya terorê kir. Piştgiriya Tanzîm el Qaîde, rêxistina Qaîde kir. Yanî ka yanî ew ma Kongresa Amerîkî kê kê me hesab bike yanî kê kê were muhakeme bike. Dijî piştgiriya terorê kirin rasterast. Yanî ana çi dewan dike ev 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 kesî ku xwe kirî feylesûf û alem îctîma Tom Barak ev ê gotî qebaîl û nizam çi vana. Ev siyaseta wî ye. Ev taliya siyaseta wî ye. Kurd nabin leşker şerê Amerîkî de bi vê rengê han, bi vê planê han ji ber ku kê planê wan dewleteke navendî di Îranê de çêkin. Dewletê navendî. Tabii Kurd ji bo çi bibin leşker ji we re dikê dewleteke navendî ya Tom Barak ava bike. İhtimal Ji bo çi Kurd bibin leşker ji wan re? İhtimal ihtimal ji bo xatirê Tirkiye û welatên Kendavê sibê Tom Barak bêje dewletek navendî Îranê gerek hebe. Ev e, ev planê wan e. Yani ev plan diyarkirî ye. Çawa diyarkirî ye doktor? Ew yani vînî vî vî kesî nêrînek aniye. Mixabin yani şexsek her timî şexsek siyaseta Amerîkî îdare dike di her herêmê de. Yani gor wî dimeşe. Gelek bandora wî heye. Yani ne ne no ew ewamirê Trump tenfîz dike. Fermanê Trump tiştî na ew tiştî Trump bilo di serê wî de ew tê ew tê werdigerîne alî siyasî de yanî. Siba kî were Îran na wê bêje na em dewleteke wî wî ke binê balo balo xwe bide. Îhtîmaleke pir mezin e Tom Barak bibe ew mesûlê melefê Îranê jî. Siba were wê bêje wela dewleteke navendî gerek e êdî Kurd bes e êdî Kurd divê em inneha lehza ezîme qaîdan ezîman dezanî ev tiştê miştê wilo ew tiştî wilo ew tiştî ew tiştî derewê ê rojhilatî ji Kur'anî ye nizam ev gotin dan innehuma qaîdanî ezîman ilteqaya ve qed texeyyere el-alem û texeyyere ev tiştî gotinê derew ji ku anî ye ji ku elimî ye ez nizanim belkî ji kalkê xwe zanîbûye zanî kalkê wî yanî Ev ev tiştî kulo pesnê pesnê bê bê sînor carna pesna tişta dike. Yanî ana Îranê de ev rewş bo veger rewşa Îranê diktor. Deqak mir maye var Husên em ê Walla ez hinekî ez hinekî tund ez hinekî tund li dijî Tom Barak ştexilî min ji ber bi rastî siyaseta Amerîka îfsad kir û xera kir. Em naxwazin di rojhilat de Rojhilat de yekî wek Tom Barak werê û ji me re siyasetê û û qewaidê siyasetê deyne. Ji ber vê yekê divê çi rêberê Kurda, rêberê Kurda yê Kurdistanî û rêberê Kurda yê Rojhilat çi gotin, gotinê wan bibîsin. Divê Kurdê me, divê Kurd Çi nivîske yanî li helmi derê li ser tevne civatî li mal malê xwe divê vegerê tiştekî bey kevin berê hebû divê careke din vegerê gotinê mezinê xwe em bibîsin. Rêber me hene îro wan rêbera binêrin çi dikin carna siyasetê jî van rêbera carna siyasetê jî dikin carna wilo yanî me re dihisê û mafê me kê wenda bê yanî gotinê wan bibîsin wana zanin û bi hev re têkîldar in û ez hêvî dikim yanî Kurd ji vê aloziya han derkevin bê bê xesaret derkevin û bi encam derkevin û hinek tiştên mafê xwe qezenc bikin û divê em tiştên nîqaşên me hinekî ser Kurda pir me nîqaş nekir nîvî bernameyê ser wan bû yanî divê li ser Kurda bê bêtir jî Diktor. Em em pê em di demên pêş de bernamek taybet li ser Rojhilatê Kurdistanê çêkir. Min navenda Kurdî ya lêkolînan jî gelek madde ser Rojhilatê Kurdistanê belav kirin û te jî xwe ser Îranê bi giştî. Lê mesela Îranê jî girîng e. Ji xwe te ji bo tevgerên siyasî yên Kurd jî te çend gotin gotin. Niha li Rojhilat eniyek Kurdistanî heye, şeş partî. Partiyên sereke yên herî mezin in. Ez bawer im tevahiya partiyê rojhilatî ne. Yanî ji dervî wan her şeş partiya bi rastî ez ti partiya. Partiyek di nas nakim. Em pîroz dikin gava gelekî girîng e û em ji wan bawer in jî ji ber aqilmendên tecrübeyê wan bi dehên salan hene kevneşopiya wan ji Komara Kurdistanê 46 heya niha heye. Em wek beşên din yên Kurdistanê em destekê didin wan, em piştgiriya wan dikin û wekî dî jî yanî em hevneyşînin hin hene tedî ser van Facebooka û Divê yanî hev doktor ez mixabin yanî nizam gedem hebê wê qut nebê ne divê Kurd hevdu neêşînin. Yanî Kurdin hene yanî zanî Kurd gelek xeserê ne di dîroka xwe de. Yanî çi ferq orta xesara îro heye muqarene de me taye bikin xesara di hefteyê de sala hefteyê de wila sala 68 de Kurdê Başûr û lekeza yanî ferqek tenê heye. Ferq wê çaxê me nedît. Niha em tê de dijîne yanî. Bira însan ne enanî bê. Yanî êşek heye ji bo tu tê de hazir î, tu bi çavê xwe dibînî ye, tu pê biêşî wilo êşekê û tu wilo yanî wê taye bike di 75 de çi bi serê Kurda hatiye. Yanî hema taye bike. Ev tiştî niha çî bûyî ne tiştek çi serkeftinek e. Di gor wênê, gor wa tiştî bi serê Kurda hatî, gor tiştî sala 80 de bi serê Kurdistana Bakur hatî, piştî ew înqîlaba Kenan Evrîn da. Yew tu va tişta bikî ev tiştî yanî Rojava bi tevayî bi zimanê şoreşgerî yanî serkeftinek e. Zanî em ne em hevdû neêşînin wek te got yanî vê gotinê. Ewa Husên Terî berê me digot gel yekê lê serkêşiyên siyasî ne yek in. Niha serkêşiyên siyasî yê Kurdistanê tevahî yek in û gelê me jî êrişî hev dike. Yanî ne gelê me hinek ji wan hene hinek kesên ê mixabin ê ku yanî ne berpirsyar in. Em dixwazin ew jî berpirsyar bin û vê yanî vê vî zimanî êrişkirina serokên Kurda û rêberên Kurda û partiyên Kurda û helwestên Kurda xizmeta Kurdistanê nake, xizmeta gelê Kurd nake. Hevalê me Husên Cemo lêkolînvan û nivîskar gelek spas ji bo beşdariya te. Spas. Belê temaşevanê hêja vî şêweyê em gihîştin dawiya vê bernameyê heya bernameyek dê bi zimanê Kurdî û zimanê Erebî xêr û xweşiyê dimîne. Dem baş.